Îde û her kes ji dîdora tenê pîroz e îd. Ez tenê mehrûmê dîdor im bi sed menzîl beîd. Îde û hebîbê nezre lê yan dê bi qurban bime lê. Ya Reb bibînim rojhilê sikîn di dest qesabî de. Melayê Cizîrî. Xwişk û birayên ezîz û hêja û berketî. Wek hûn jî dizanin îro cejn e, cejna qurbanê ye, eyda qurbanê ye. Sipasî û şukira bêhed û hesab bo Xwedê be ku dîsa em gihandîn vê roja xweş a cejnê. Xwedê heca haciyan qebûl bike, me jî bike pişkdarê duayên wan ên mustecab. Ez cejna we û ya hemû ferdên malbata we û xizm û hezkerên we bi can û dil pîroz dikim û destê mezinan û rûyê biçûkan radimûsim. Û ji Yezdanê dilovan hêvî dikim ku ev cejna he di serî de miletê me bibe wesîleya azadiya hemû gelên bindest û biratiyeke mayînde di navbera hemû însanan û dawîlihatina her cûre zilm û zordariyê ya li ser rûyê erdê. Bi vê bûneyê ez silav û rêzên xwe yên biratî pêşkêşî we dikim. Bi hêviya gelek cejnên din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.